Destpêkê em behsa baranê bikin. Rewşa baranê çawa bû li gorî nerîna we? Belê. Di hetanî berî demekê dor 250 milîmî hatibû li bêje Amûdê gundewarê wê. Tama hîn negeyî muedelê senewî ê ji baranê re. Di van rojê çûyî de baranek pir hat. Yanî ew barana han li hat secilandin li Amûdê gundewarê wê 70 milîmî. 70 milîmî. Em dikarin bêjin yanî em gihan ser 300 milîmî re em nêzîkî muedelê senewî dibin ji barana a Mentiqa Sixarayekê jî bi giştî û Amûdê gundewarê wê bi taybet. Di vêya de ev barana pir bandora wê erênî bû li ser çi tiştê mihasîlê min ê çandinî ê li deverê tên çandinî yanî genim, ceh, reşreşk, gejnîj, nîsk hetanî kemon jî. Giştik ev barana ava hatî rengekî erênî.